Dubare silav û rê ji bo we hemiyan guhdar û şopînerên Radyoya Bûyer FM ji xwekî ku me got wê mêvana ki me dirê xeta telefонê li tevlî me be. Birêz Mihyedîn Derwîş hevserokê Gerînende Veguhestinê li Qamişlo mêvanê me ye dirê xeta telefонê. Roj baş mamoste. Roj baş heval. Roj baş bo te. Spas bo vê derfetê. Destpêkê heger em behsa projeya basên gel bikin. Hevalê delal dengê te hinkî ye. Belê. Deng hinkî hinkî dengê xwe. Wisa baş e. Tamam. Heger em behsa projeya basên gel bikin, mebesta sereke ji projeyê. Belê. Belê. Projeya basê gel bi îtîbar me dî hundirê bajarê Qamişlo milet gelekî dibe esme li ser va teksiya. Belê. Saet dibî yek di do belkî carên dadiketin mewaqifê xetê me yê kornîş Hesekê di nava sûkê me nerî bi hezara însanê me kom dibû û teksî tune bû. Û heta teksî li me jî hinkî wek mesela istiqlaletê digiya derecakê ji saet yek pêv digo wela servîs nema tewsîle. Ê me dî ev giranbûna han di meselê de heye me rabû de dexil kir me nexil daxilî me basin nexil daxî daxist ji bo xatirê gel. Ez bê me ez ma hanim hinkî fê bikin û welatê xelkê hema jî neqil yanî neqila cemaî îtîma ser neqila cemaî dib. Belê. Hejmara basên li cema çend in? Gelo tev di jî di xizmetê de nîn? 18 bas li cema teqî hene. 18 basên neqilê. 18 bas in. 18 bas taban ji 18 basa daimen dimnê 16 15 16 daimen şegal in. Yek di du daimen di siyanê de hene yani. Di siyanê de yek di du wê hebin. Belê. 18 basa. Ji kîjan saetê em bêjin dest bi kar dikin heta kîjan saetê? Saet heftê sibê heta heştê êvarê. Hetanî heştê êvarê. Belê. Hûn çawa karê wan dişopînin em bibêjin pirsgirêk? Xwedê civînê me her ji siwayê carekê civînê me hene û hevalê me hene li ser kar disekinin di hundirê mirava me de siyana wa be. Dabit herekê cem me heye ê mutabeyê dike rîqava ser rêl cem me heye mekatibê me hene muhasibînê me hene. Şopandina wa dikin di vî karî de. Giliyê milet jî taban gilî jî heye. Belê. Em giliyê milet jî pê radibin tiştê dimê. Ji xwe te jî behsa gilî û gazinan dikir. Ji xwe wekî hevkarên me jî raporek amade kirine di derbarê gazinên gel derbarê Hin nerînên gel li ser projeya basan, hin gilî guazinên wan jî hene. Em ê bi hev re lê guhdar û temaşe bikin, piştre em vedigerin berdewam dikin. Vê raporê guhdar bikin, hin gilî û guazin em ê li wan guhdar bikin yên welatiyan û piştre em vedigerin berdewam dikin. Ez aneke li hêviya basê me, walla basê me kêm in, em dixwazin zêdetir bin basê me, ji bo alem nesekin hin dirin karê xwe, îşê xwe, te fêm kir ça? Erê walla, em vê bes dixwazin walla. Wextê tilab têne berdan gelekî ezme heye û serê alem gelek disekinê. Em hêvî dikin û belkî hûn basa piçikî zêde kin. Qedrê alem feqîr e û şe'b feqîr e. Xwedê ev xidmeta van basê we gelkî baş e. Pişkê eşqê yî li cem e. Gi basên zêdetir bihatana wê gelkî baş ba. Ev zarok marok giş dikevnê tila matila binê medreseyên û ezmer gelek li cem e çêdibe. Kesî yanî teksîya nikarin feqîr hene nikarin teksiyê kirê bikin. Teksî bûyî bi hezar wereqî heya yanî mişwarêk em basê dirin. Em bi 25 wereqa dirin. Em hêvî ne ki basên din jî bên zêde bin ji vê xelkê re ev xelkê feqîr pê dirin û tên. Ez ji minteqa Kornîş im. Em basê tên. Bas gelekî qenc e. Yanî zahîreke gelekî baş e. Bes kêm in, ededê wa kêm e. Alem eşqe siwar dibe û birê de gelekî disekine û em dixwazin ku ededê wa zêde bibe û em dixwazin ku bikevine ser xeta hîzamê de jî kê. Yanî çiqa edet zêde bibe ji milet re baş e û gelekî zahîreke gelekî baş e lê ino arzan in alem li wa siwar dibe. Belê birêz Mihyedîn ji xwe me li rapora xwe jî guhdar kir. Ji wan gilî û gazinan yek ji wan gilî û gazinan ji xwe wekî ku te jî guhdar kir ku taybet pirsgirêkek heye dema ku bas disekinin gelek kes lê siwar tên zêdeyî hejmara kursiyan. Hûn ji bo vê yekê çi dibêjin? Belê wela dira li pirsa wana wek me got me guhdar kir dibêjin wela em dixwazin ededê basa zêde bibe ji me re û xeta hîzanê jî têkeve tê pey bas lê zêde bibe. Evana ev pirsa wilo herdê esasî pirsê wa giş ser zêdekirina basa bûye. Belê. Ê meselê me yê wextê gel. Ez ê wê bipirsim ji xwe birêz Mihyedîn. Lê ez behsa zehmê dikim em bibêjin. Zehma dundirê wana de. Temam welê zehma dundirê basa de netîceya milet pir e û bas hindik in. Yanî wextê bas li sekirin mewqifê li mewqifê dundirê sûkê de wextê tê mesela her her cimeyê her aliyê qenat Swês xeta qenat Swês de kon însan kom bûne ser heftê heştê însanî bas hindik in her teqrîben carna zêdî nîv saetê sêr saet diqede heta tê. Ji ber ededa hindik milet gelek kom dibe. Ê wextê baz sekin giş xwe davêjinê. Ka tê bi çi rengî wî miletî jê daxî yanî tu nikare daxî. Em dibe ezme ne bi kêfa me dibe ezme. Em jî naxwazin bi ezme. Ew ezme yanî tehdeya wê li me jî heye. Tehdeya wê li basê me heye. Wa basa dike bar giran e. Ev basê me neyê rajin meselen 60 70 însanî. Bi bibinê heta bi 30 însanî ra dijê. Zêdî sî çênabe rajê. Tevê şipiya û tevê rûniştî zêdî sî çênabe. Wela em bi çavê xwe dike em dikevên em dibînin yanî. Digê 50 60 însanî giran e bes em çi bikin lazim bedîlê bê na. Qedr imkan projeyê me hene înşallah. Ne wasa bî. Ji wan gilê gazindan jî ku bas car caran dereng dimîne li ser mewqifê xwe, hin caran jî ne li mewqif disekine yanî. Ev gilî ji wer hatî yan hûn. Rast ev heye ev gilî netîce ne li mewqifê xwe disekine. Mewqif li hemû cihî nehatine yan mewqifê me hene bes meselê xeta me konî ji belkî hinek bê mewqif mayî xeta hinek wan xwe ji me re lazim in. Em di proja me heye me dema pêş mewqifê xwe çêkin li mewqifê xwe bisekin halî em negotî ji şwêrê xwe re. Di civînê xwe de heris wak em rûnê em ji war dibêjin milet ku destê xwe li da lê bisekinin. Ji ber bila ji bo gel me anî bela gel erdê nebîne. Şexsek be Di reqeba wî nav ê di deh gav destê xwe li da rajê. Rajê milet feqîr e ji bo xatirê mesela nekeve teksî ew sed warqe û sed warqe neyê sûkê. Bes dema pêş de înşallah wa mewqifê xwe bisebitin wê mewqifê me bibin mueyen wê basê me li cê me teyînkirî bisekinin. Er ne wek ser bêjim ev hemî jî teedel me dikim sekin ma ew sekina her ji deh gava ma ne erebê me û ew basê me xera dibin. Firê min dibirî ya jê nigê me ser dibîne teedel me dikin. Em mewqifê xwe bisekin teedel me nayê. Bes hemî ji bo tev mesela gel e yanî. Gazna nekin milet alem li erdê nebîn. Bêreşt. Belê. Ez ê bêm ser gazinên ajokarên servîsan, şofêrên servîsan gazinan dikin. Dibêjin gerek baz kêm bibin, hejmara wan kêm bibin ta ku ew karibin karê xwe bikin yanî. Hûn ji bo vê yekê çi bikin? Gelo ev gazin ji wer hatî ya na? Na, bes heta gi hebe jî yanî ji wer jî hatibe ev gazin hebe jî wek bêjin em gazinê ne cihê xwe di miro milê milet digire ne ê ajokera digire. Ma ew ajoker bê dê û bav e. Bê birayî, bê zarok da nakeve sûkê ehlî. Ma heme bi teksewî ta dikevin. Yanî miro terefê milet bigire. Wextê ki milet sivyan kên cêkin di nav milet dibê bas bikin kêm bimê kêm bikin. Milet dibên bas hindik in. Wa hûn dengê milet anî min we. Dibê basê me hindik in bela milet dibê bela basa dax. Ji xwe te jî ana behsa yê kir. Di raporê cî hat xuyakirin daxwaziya gel em bibêjin daxwaziya welatiyan ku baz zêde bibin taybet jî xeta hîzamê. Gelo hûn nafikirin tiştekî wisa bikin? Belê projeyê me hene em basa zêde bikin û xeta hîzamê jî em bişixulîn û her xet me yî niha di kar de jî em basekê di wê bavê jî nav wana jî zêde bikin ji wana re. Em behsa projeyên we bikin wekî bas li bajarên din ji bilî Qamişlo gelo li bajarên din jî ev proje heye? Belê me 2019 de em û Hesekê carek dol hevdu kom bûn û em civiyan û Hesekê jî me xist yanî wek ket tefeîlê ana ka kar dike basê neql laqî dihatin Hesekê jî. Bajarê mezin kar li ser li cem e ana di wek dibêjî di projeya me îsal di 2020 de mesela me hene aliyê Dêrikê me û jê dibêjin Girkê legê Mabedê. Ew xetin ew jî bajar dirêj bûye gelekî basik bi di dob em deynin ji bo gelê xwe. Gelê me rehet her û bê sed wereqe û sê sed wereqe nerûnê. Heye ev proja me li pêşiya me heye di 2020 de înşallah em vî karî karibin bikin basin daxî daxîn cem wan jî. Belê. Ez gotinek dawî jî ji te bibihîzim birêz Mihyedîn Derwîş. Belê hevala dila. Ê hevala dila hêviya me heye em vî karê tiştê li salhê em dibêjin li aliyê milet bi salhê milet bi em vî karî pêş xin yanî heta miletê me jî gerek bi me re yanî rî kar be û ajoker jî teksiya jî me re rî kar be. Her kes me re rî kar be tiştê salhê milet bi em bikin baş e. Em garajata çêkin em nav bajê piçikî sibikin ji va teksiyê zer ji yanî. Fîfil wek dibêje kêmbûna teksiyê zer di bajêr de ezmê jî kêm dike. Ev yanî înşallah em dibêjin di dema pêş de nêzîk em ê bajar vêne gelekî ji van mesela rehet bin. Zor spas birêz Mihyedîn Derwîş hevserokê Gerînandeya Veguhestinê li Qamişlo zor spas bo vê derfetê. Guhdar û şopînerên me ji xwe lê vê me bin piştî vê naverê xeleka xwe bor berdewam dikin.